Di hefteyê Hezîranê da li İzmîrê endam û xebatkara HDP Deniz Poyraz bi destê çekdarekê ve hatibû kuştin. Bergumanê Deniz Poyraz gava ji aliyê polîsan ve hate desteserkirin gotibû ku min dilê xwe rahet kir êdî min derdin. Di kuştina Poyraz da bergumanê vê bûyerê him li tevahiya Tirkiye û him jî li Enqerê rastî bertekên tund hat. Ev gotinê berguman ji aliyê gelek kesîva jî pûşî lê hate kirin. Hevseroka HDP ya bajarê Enqerê Pakize Sinemillioğlu ragihand ku siyaseta ku dijî demokrasiyê HDP nîşan da û ev encama kuştinê çêbû. Biz biliyoruz ki bu cinayet Em dizanin ku ev kuştin bi taybet ser Deniz Poyraz nehatiye plan kirin, bi tevahî planekî ser HDP'ye û HDP hatiye armaşkirtin. Rayadarên desthilatiyê her roj li ser partiya me gefan dikin, ev kuştin ji piştî van gefan hatiye. Em wek HDP vê kuştinê wek êrişekî ser Kurdan û demokrasî dibînin heta ku yên destê wan di vê kuştinê de heye, zelal bin em ê tekoşîna xwe bidomînin. Kuştina Deniz Poyraz ji aliyê desthilatî û oposyona Tirkiye ve jî hatibû şermezar kirin. Ev kuştin bûyereka takekesiye an bûyereka rêxistiniyê hê jî diyar nîne. Rojnamevan Kemal Avcı vê yekê wiha şîrovet dike. Demekî derêjê ku rayedarên AKP û MHP bi taybet ji serokê MHP li dijî HDP daxuyaniyên tund dide. Hinek kesên nijadperest jî di bandora van daxuyaniyan da dimînin û HDP wekî partiyekî dijmin dibînin û encamê da jî ev êriş pêktin. Êrişa Herîdawiyê jî li İzmîrê pêk hat. Mixabin keçekê Kurd Deniz Poyraz hatê kuştin. Piştî vê cinayetê rayadarên hemû partiyan AKP û MHP jî têda ev cinayet şermezar kirin. Ev tiştekî baş e lê eger ku hikûmet di vî warî da samîmiyê bi dilê divê lêpirsînekî cidî bêkirin. Bırakmıyorlar ki cenazemi giden göreyim. Ewlekariya İzmirê gava kujerên Deniz Poyraz girtin bin çav rojekê tenê ser wî lêpirsîn çêkirin û paşê jî yekser birin girtingehê. Lê li Tirkiye dema yek kes bi sucekî asayî jî bikirin bin çav teqrîben çend roj di bin çav da dimîne. Sedema wî jî ew e ku ser wî lêpirsîn tê çêkirin. Lê ev kujer rojekê ma û paşê jî birin girtingehê. Ev rewşahanê li Tirkiye jî bû sedema gotûbêjan. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Ankara.